من دەست پێ کرد بۆم گوت توو ji تاریخê bipirse ew dizanî kîne em ji pişta qehreman-key Xesrewê nîdîne him berê Aşûr li Babil payîtextê dewletê destegîrê Hemûrabî şahê kildanîne em ji afet kurê Nûhin pêş û salarê kelek em ji cûdî daketin xwar Hind û Ewropîne zarûyên Rostem kurê Zalê û guhderzin hemî dijminê Efrasyab paşayê Tûranîne kurê Kawayê Hesinkar serbilind û qehreman mêrkujê Dihakê zalim milletê arîne neviyê koşanên qiralê payîtextê Aşûkan navbera Dicle û Furatê Kurdên mîtanîne dewleta Sultan Salaheddîn li textê Misr û Şam leşkerê azadiyê şûnwarê Eyyûbîne Mîr Bedirxanê Cizîrî hakimê Birca Belek xwekir civan Kurdê Zagrosim bixwe tev leşkerê nehrîne em li Amed pêşmergê Cenabê Şêx Saîd